Siûd El Mele, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Serokê nû yê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ye. Ji dayikbûyê gundê Til Eylûl yê Dirbêsiyê sala 1950 ye. Li bajarê Qamişlo yê Kurdistana Sûriyê dimîne. Ji malbata El Mele ye ya naskirî bi kar û xebata xwe ya siyasî. Ku bavî wî Hisên yek ji diyartirîn kesayetî ku daxwaza avakirina partiyên Kurdî dikir û bi hemû awayan alîkarî û piştevanî kir dema damezrandina yekem partiya Kurdî li Sûriyê. Siûd El Mele ji sala 1964 an tevlî nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bû û bi awayekî çalak û ektîv karê siyasî dikir. Di sala 1975 an de çû Lubnanê. Ji bo xwendina xwe ya zanîngehê bixwîne ku li Lubnanê xwendevanê Koleja Bazirganî û Aborî di Zanîngeha Erebî li Beyrûtê bû. Lê ji ber cenga Lubnanê neçar bû vegere Sûriyê û ji xwendina xwe bêpar ma. Piştî ku vegeriya Rojavayê Kurdistanê karê xwe yê siyasî di nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye berdewam kir. Di sala 1977 an de wekû endamê Komîta Navendî ya Partî hat hilbijartin. Piştre di sala 1988 an de wekû endamê Mekteba Siyasî ya Partî hat hilbijartin. Piştî ku şoreşa Sûriyê di adara sala 2011 an de dest pê kir. Siûd El Mele yek ji kesên beşdar yên sereke di avakirina Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê de bû. Wekû endamê Ofîsa Amîndariya Giştî ya ENKSê hat hilbijartin. Piştî Kongreya Yekbûna çar partiyên Kurdî di Nîsana sala 2014 de di bin navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, Siûd El Mele wekû Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hat hilbijartin. Di dehê berçileya sala 2017 an wekû Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê hat hilbijartin.